کارvedان و انجامên hilbijartinên Parlemena Başûrê Kurdistanê ku di Siyê îlonê da birêva çû û ji encaman îstiqrar derket wek hemû welatên herêm û cîhanê bi taybetî li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ji nêzvatê şopandin. Rûspî û siyasetmedarên berê yên Kurd ku emrê wan bi doza azadiya Kurd û Kurdistanê re bihuriye û li Enqereya paytexta Tirkiyeyê dijîn. Derbarê hilbijartinên Kurdistanê da fikr û ramanên xwe bo Kurdistan 24 anên ziman. Nivîskar û siyasetmedarê Kurd Şakîr Epözdemirê ku di heman demê de hemwelatiyê Herêma Kurdistanê ye û yek ji damezrênerên Partiya Demokrat a Kurdistana Tirkiyeyê ye ku di sala 1965 da hatibû damezrandin. Dide xuya kirin ew ji Enqereyê bo dengê xwe bikarbîne çûye Hewlêrê. Ez 2800 kilometre ji Enqereyê çûm min dengê xwe da. Dengê min jî heye Kurdistanê elhamdülillah. Riya azadiyê, riya azadiyê dûr e. Barê Kurdistanê gerek barekê giran e, barekê sevekinîn e. Serkeftina pedekê û ewa pedekê taraftarê ew ye, yani serxwebûna Kurdistanê ye û taraftarê xiraziya hemî Kurda ye. Yani niha Mesûd Berzanî ne tenê serekê Partiya Demokratê Kurdistanê ye. Mesûd Berzanî serokê hemî welatparêzê Kurdistanê ye. Dîroknas û siyasetmedar Dr. Naci Kutlayê ku di doza çilûnehan da hatiye darizandin û di rabûrdû da demekî alîkariya serokê giştî yê HDP kiriye dibêje. Êdî Kurd ketine qonaxeke nû ji loma jî divê hemû Kurdên cîhanê xwedî li Başûrê Kurdistanê derkevin. Yani bu Kurda hilbijartin hate çêkirin. Piştî wê em bêjin otonomî bu îdareka wisa navnetewî hemû dinyayê ewa nas kir, zanin pêş dişu. Ewa tiştekî dîrokî ye, ewa tiştekî sosyolojîk e, gelekî gerek em qîmetê wê bizanbin. Ez dibêjim îro demeka nû ye. Parlemena Kurdistanê di sala 1992 da piştî encamdana yekem hilbijartina azad û dadwerî hatibû avakirin û hilbijartinên dawî jî bo xulaf pêncem di Siyê îlonê da birêva çû. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Enqere.